Mayıs ayı Haki Karar şahsında şehitler ayımızdır. Öte yandan çok önemli şehadetler de Mayıs ayında yaşanmıştır. Mayıs ayında gerçekten şehitlerimiz çok fazladır. 2 Mayıs'ta Mehmet Karasungur, İbrahim Bilgin şehadetleri var. 6 Mayıs'ta Deniz Hüseyin ve Yusuf Aslan'ın idam edilmeleri var. 9 Mayıs'ta 4 devrimcinin İran tarafından idam edilmesi var. 11 Mayıs'ta Şehit Mizgin, Ozan Mizgin'in şehadeti var. 14 Mayıs'ta Leyla Kasım ve arkadaşlarının şehadeti. 18 Mayıs'ta Haki Kare ve İbrahim Karpayan'ın şehadeti var. 17 Mayıs'ta da dörtlerin Ferhat Kurtay, Eşref Aynet, Mahmut Zengin ve Necmi Öner'in şehadeti var. 27 Mayıs'ta Kasım arkadaşın şehadeti var. 31 Mayıs'ta Sinan Cemgil ve arkadaşların şehadeti var. Bir de yakın zamanda 21 Mayıs'ta bizim yanımızda şehit düşen Doğu Beyazlı Deniz Yoldaş şehadeti var. Bütün bu arkadaşlar şahsında bütün devrim şehitlerini minnet ve saygıyla anıyorum. Era radyodan gelen. Jinavendan uçağın radyoya denge gelden başkodarın hece rüyeke gulane 2024 çarşemli Brüksel'e saatine lamedede. Emin uçağın serisi bir peşkeş bikin demdem azadiye reber apoya. Navem Nasır Zilan. İro cajna kartkerane. Em vi cajna hemi kartkera piroz dikin. Lazım her kartkerek tevlevan berxodana ve mesela av berxodana em vi berxodanı حتى بچن گشکن هر گله کیمه لازمه هم بر فاشیسم دولت ترک سری رابطه ام وی روزه کی وسادم همی کرد ببینید Timen ve şartiyen devlet Türk'le dersime koy bicih dikenle göre agayın çavkaniyen koy cihartiye şartırka da gerkerle dersime timen ve şarti bicih giriye. Hadzanin timen ve şarti lqaden çayın avbera ovacık u hozata dersime de hatine bicih girin. Gelek timen ve şarti ve tevgere ve şarti de cihdi girin. Büroya hukka yaset salih heri davi kengi hevditin hatiye kirin eşkere bikin. Parlamenteriden parti jiburakin hatiye çitalise Reber Abdullah Öcalan bu hevditinin malbat u parezeran pek beğen de hafte kanuna 2023 de seli serukatiye komisyona lekolna mafe mürvan amecise dabun. Müdüriyeta giştiya girtigi ham bersiva selledane da u itakir ku Reber Abdullah Öcalan ku su haşt mento agayı jenay girtin südeji mafen khwedi gire. Büroya hukka yaset salih liser medyayı diştaj bu bersiva vazarete peyame koşandı gud. En banklı vazarete dati u müdüriyeta giştiya girtigan dikin ku eşkere biken heri davi kengeli imrali hevditine malbate u parezeran çebuye. Gülistan Kılıç Koç Yiğit Gud Hünlü İmrali Çivedi şehrin. Parlamenterinden Parti Jiburakin Ateştalise Reber Abdullah Öcalan Serli Serukatiye Komisyona Lekolna Mafemirvan A Meclise İhe kitabın. Pişti bersa vazarda kare adalet ekugut Reber Abdullah Öcalan Jehemu Mafan Süde Digire Ali Kare Seruke Komaden Parti Gülistan Kılıç Koç Yiğit. Lecivata giştiya meclis atık tekildari bersa vazarete ahvi. Gülistan Kılıç Koç Yiğit Gud Meberyanı Haserli Komisyona Lekolna Mafemirvan da bu. Vazarete karen adalet edi bersi ve dedi beyce jibuku qala
TGH tecide bikin dive tekiliya girti bi parezer xizim u girtiyen din re bi temami jihole rabe. Yani dixwaze beje ku girtiyen li İmralı jihemu mafan züde digire. Em dipirsin bi salan edi desilatdariya ve dihevditina malbat u parezeran asteng dike. Em dixwazin hün bersivê bidin ji heftê tabaxa 2019 ve çend caran hevdîtin ve parezeran çêbûne. Çima parezer nikarin biçin İmraliyê, çima malbat nikarin biçin İmraliyê. Koçît gud li İmraliyê tu mekanîzmên kontrolkirina serbixwenîne CPT diçe İmraliyê ve digere raporan amade dike. Em dibêjin bila rapora xwe eşkere bike. Tirkiye desturê nade ku CPT rapor eşkere bike. Em dipirsin hün li İmraliyê çi vedişêrin. Hün çima li İmraliyê tecîtê bektînin û bi tecîta İmraliyê re dixwazin çi bikin. Divê pêşî desilatdarî bersiva wan pirsan bide bi gotina tecît tuneye tecît jiholê ranabe. Li İmralî işkence heye ez bank li parlamenteran teva dikim ku li hemberî işkenceyê bêdeng nemînin. Evet teqas welatekî azad û demokratîk ava bikin. Mayıs ayı Hakkı Karar sırasında şehitler ayımızdır. Yekê gulanê karker xwe amade dikin ku bikevin Taksimê kada Taksimê İstanbulê ku ji bo karker û ketkaran semboleke dîrokiyê tevî biryara bin pêkirine ya dadgeha destûra bingehên AYM ji pîrozbahînê yekê gulanê re hate girtin. Sendika û muxalefet ji bo qada ku desthilata AKP qedexe kiriye bi ısrarê. Sendika û muxalefeta ku biryara qedexeyê ya walîtiyê nas nakin dê li Saraçhanê kom bibin û ber bi Taksimê ve bimeşin. Lêriyên ku diçin qada Taksimê di saatê serîsibê de hatin girtin. Li kolan û caddeyên ku diçin qadê destûr nayêdayên ku wesayî jî park bikin. Vesayîtên li otoparkên Taksim, Şişhane, Kabataş, Mecidiyekköy, Şişli, Saraçhane, qada Beşiktaşê û Dolmabahçeyê park kirin bûn jî hatin rakirin. Hemûriyên ku diçin caddeyê İstiklalê û Taksimê bi biryarên polîsan hatine girtin. Qada Taksimê jî beriya çend rojan bi bariyerên polîsan hatiye girtin û hate qedexe kirin. Laliyê de mi Beşiktaş, Beyoğlu, Şişli, Fatih û Kadıköy jî konteynerên çopî yên li ser caddeyan kevir û maddeyên wekevî hatine rakirin. Li van deran destûr nedan ku vesayît û personelên şaredariyê jî bisekinin. Herwa komiteyên ciwanan tevî dorpêça polîsan ji xwe gihandin Taksimê û bi duruşma vî ji yekê gulanê meşiyan. Ciwan heta demekî meşiyan û pişre ji hêla polîsan ne hatiye astenkirin. Polîsan êrişî ciwanan kir û bi lêdanê ew bin çar kirin. Artêşa Tirka dagirker gundên Zirganê toparan kirin. Artêşa Tirka dagirker û çeteyên wê gundên Esediye, Mişreft û Nîwêt ên navçeya Zirganê ya kantona Cizrê bi obûsan toparan kir. Têkildar ziyanên toparanın agahiyên zêdetirine hatin destxistin. Li Afrînê kesekê din hat revandin. Çeteyên Dewleta Tirka dagirker li gundekî navçeya Recoya Afrînê gundiyeke 52 salî revandin. Çavkanên herêmî ragihand ku çeteyên Dewleta Tirk li gundê Bedîna welatiyê bi navê Ali Abdoşêxo 52 salî revandin û derbarê aqubeta Abdoşêxo de tu agahî nehatiye standin. Li gurî navrên de belgekirina tawanan ji destpêka meha Nîsanê û vir ve herî kêm 28 kes hatine revandin. Hêzên Rizgariya Afrînê here ragihand ku şervanê wan deştî Afrîn de li ser Erkoxa bû di 28 Nîsanê de şehîd bûye. Here got hevriya me Arîf Reşkîlo bi nasnav deştî Afrîn li bajara Efrînê di nava malbateke welat Parîz de jî dayîk dibe. Bi destpêkirina şorêşa rojavara bi awayeke çalak tevlîxebatan dibe. Here dazanî ku deştî Afrîn jî şerê Helebê heta berxwedana serdemê Afrînê bi hestên welat perwerî û wijdanî bi erk û berpirsiyariya xwe ya mirovî rabûye. Bi taybetî piştî ku di sala 2018 ku Dewleta Tirka dagirker li pêş çavê cîhanê Afrîn dagir kir, hevriye me deştî li her xadê têkoşîn kir. Deştî bû mînaka welat Parêzî û mora xwe li paşerojên azad de. Herê ji malbata şehîd gelê Kurd û gelên li herêmê reser saxwaz û nasnameya şehîd we eşkere kir. Arîf Reşkîlo bi nasnav deştî Afrîn navê dayîk Maqbûlê navê bav Arîf. Li Afrînê jî dayîk bû di 28 Nîsana 2024 de li Afrînê şehîd bû.
Li Şehbayê hilbijartinên ji bo diyarkira namzêtan hate pêkanîn li kantona Efrîn û Şehbayê di 27 Nîsanê de 5 namzêtên jin bi hilbijartinê hatibûn diyarkirin, du ji hilbijartinên giştî hate pêkanîn. Hat diyarkirin ku dengdayên saet di nihan de dest pê kir. Gel ji bo îradeya xwe diyar bike bawayeke girseyê çûne ser sonduqan û dengê xwe bikaranî. Endama Komîteya Şopandina Hilbijartinan Wahîda Xelîl diyar kir ku gel bi coşeke mezin çû ser sonduqan. Herkes bi îradeya xwe namzêtên xwe diyar dike. Gel ve hewşardarên ku ekolojiyê diparêzin pirsgirêkan çarêser bikin û xebatê bimeşînin hilbêjîrin. Welatiyê ji Efrînê ku li kampa serdemedemîne Wala Mehemed jî got piştî hilbijartinên îro em ê derbasî hilbijartinên giştî bibin. Ji bo kesê ku bi ser bikeve jî daxwaza me xizmetkirine weke jin ez îro bi moraleke mezin hatim ser sonduqê û min dengê xwe bikaranî. Ez bank herkesî dikim ku biçin ser sonduqan û dengê xwe bidin. Dayikên du nöbetê de balkişanda ser yekîtî û azadiyê nöbetdarên hefteya 618 welat parêzên bi navê Fatma Hemo, Cemîl Mehemed, Elyan Hüseyin û Ahmet Bagokin û ji bajarê Münsteriyê Almanyayê tevlî çalakiyê bûne. Elyan Hüseyin got em teva deyindarê Rêber Apone divê em her Kurdek, ciwanek dayîkek zarokek dest bidin hev bidin yek bibin xwedî armanca azadkirina rêbertî. Cemîle Mehemed jî diyar kir ku ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan û hemû girtiyan ev hatine Strasbourgê û silavên xwe ji îmralî rêşandin. Cemîle Mehemed got 3 salin em nikarin agahî ji rêberê xwe bigirin. Em azadiya rêberê xwe û azadiya gelê xwe dixwazin. Ji bo wê jî em ê her tim li qadan bin, em ê ticarî nekevin. Fatma Hemo jî got 3 salin em nizanin bêrewşa rêberê me çi ye. Dijmin naxwaze em bibin yek, naxwaze em yekîtiya xwe pêk bînin. Em vê qebûl nakin em bibin yek 7 salin zilmê li me dikin. Eger em nebin yek em ê nikaribin azad bibin. Xaka me bi şehîdan tîjiye em xwedî li xwîna şehîdan derbikevin. Em pişta xwe nespêrin dijmin, em dest bidin hev û welatê xwe azad bikin. Hevdana hevdû heştan serdana Emine Şen Yaşar kir. Emine Şen Yaşar di roja heştû nihan de li ber Wezareta Adaletê nöbeta Adaletê didomîne. Li ser bendê Wezaretê döwîza bi niftekirina deriyê Wezaretê li hundur xwe veşartin bêkeriye. Hevjin û kurên min li nexweşxanê hatin kuştin. Yekane daxwaza me adalet de hat daliqandin. Hevdan hevdû heştan ji duh çû serdana nöbeta Adaletê ya Emine Şen Yaşar kir. Emine Şen Yaşar spasî hevdana hevdû heştan kir û got heta adalet were bî welatî ez ê çalakî xwe bidomînin. Piştî çalakiyê Emine Şen Yaşar û kurê wê Ferî Şen Yaşar derbasî meclisê bûn. Rojnavan Alayumat hat sürgünkirin. Rojnavan Erdoğan Alayumat li çarçoya operasyona navên dawê İstanbulê de li 23 Nîsanê de hate bin çavkirin û bu bahanê endamtiyerên xisir hate girtin. Alayumat ji girtîgeha Metrisê sürgünî girtîgeha Marmara hejmar 5 hate kirin. Hat zanin ku Alayumat duh di saetên şevê de hatiye sürgünkirin. Piştî Efrînê li Şehbayê jî karê şitilan dike. Huriye Mehemed ku 25 sal li Efrînê şitilkarî kir, bi zeviyeke ji 3 donumî dest bi kar kir, bi pêş ve 1 û 25 salan devam kir. Piştî ku Efrîn hate dagirkirin li navçeya Ehdaz a Şehbayê jî heman kar kir. Huriye Mehemed ji anêfera axivî û anî ziman ku piştî ji Efrînê koç kirin li Şehbayê gelek zehmetî kişandine. Dayika Huriye ji bo karê şitilkariyê balkişan sergiringiya Sotemeniye û got ji ber ambargo ku rê nayê dayên mazot derbasî herêmê bêkirin me ji bi sîstema enerjiya rojê dest bi avdanê kir. Enerjiya rojê zirarê nade xwezayê sîstemeke kêrhatiye. Derketiye me ye peydakirina sotemeniyê derdekê me peydakirina sotemeniyê nemaye. Dayika Huriye diyar kir ku ev zehmetiyan dikşînin ku ji Helebê tovan bînin li nokteyên kontrolê yên hikûmeta Şamê bi saetan têne revandin di rê jî neçar dimînin ku pere bidin. Dayika Huriye anî ziman ku wan 4 jûre darên zeytûnê darên fêkî û kulîlk çandine û got bi karê avdanî, paqijkirin û
û poşetkirinê me hewda barê xwe sivik bikin. Îsal me nêzî 120,000 şitil firotin. Xelkê Efrînê hêz ji şengehiyê dike hewl didin bi buhosteke vê xakê vegewherînin qada jiyanê ya ji darên zeytûnê û fêkiyan. Walîtiyên pêncîwênê desthilatdariya nihat xizmet nekiriye tenê li ser milê xelkê bûye bargiran. Pêncîwên yek ji navçeyên girîngên Silêmaniyê herêmeke ji bo bazirganiya di navbera Îran û Herêma Kurdistanê de girîng e. Welatiyên navçe pêncîwên derbarê xizmetguzariya desthilatdariyê ji Ajansa Rojlîsra axivî. Emer Mihemed diyar kir ku desthilatdariya Herêma Başûr ti sozê xwe ya ji bo projeyên xizmetguzariya navçeyê bicî neaniye û got desthilatdariya herêmê zêdetirîne salane tu xizmet negiriye. Heta bi elektrîka me hate qutkirin. Derbarê bazirganiya Sînûr de peymaneke hebû ew jî rakirin. Tiştek ji bo tu kesî nekirin. Mihemed Emer jî destnîşan kir ku li navçeya xizmetguzariyek lawasê û got divê xizmet pêkirin riyên xirab ku rojane dibin sedema mirinan werin çêkirin. Dahatek mezin tê komkirin ger ji sedî yek jî ji bo navçeyê werê xerçkirin wê pirskirêk nemîne. Welatiyê bi navê Abdurrahman Xelî jî got li pêncîwên û li hemû herêmê pirskirêk hene. Desthilatdarî bi temamî herêm paşxustiye. Ti bawerî bi sozên desthilatdarî jî nemaye. Li ser milê welatiyan bûye bareke giran. Ev ne desthilatdariya xelkê ye ya hizb û malbateke ye. Nûçemeya dawî divê jin hêza xwe nîşanî civakê bidin jinên herêma pişter ya girêda îradeya rapêrin ji bo yekê gulanê ji Rojlîsra axivîn û diyar kirin ku divê jin bawerî bi hêz û îradeya xwe bînin kar bikin hêza xwe nîşanî civakê bidin. Rênas Mihemed diyar kir ku cîgirtina jinan ya di çalakiyên civakî û girseyî de xwedî girîngek mezin û got jin dikarin biriya yekîtiyê hêza xwe mezintir bikin. Rênas bank li jinan kir ku pişte hev bigirin ji karên xwe hez bikin ji ber ku bi vî awayî dikarin bi ser bikevin. Sawzî Mihemed jî da zanîn ku divê jin pêş bikevin karê xwe bikin û hêza xwe nîşanî civakê bidin. Jina bi navê Zeytûn İbrahim jî got ez bank li hemû jinan dikim ku hewl bidin li ser piyên xwe rawestin. Rawestana li ser piyan ji aboriye divê jin bawerî bi xwe bîne kar bikin zindî bin û cesaret bin. Pêwîst e her jinek bi hêz be û xwedî îradeya xwe be bawerî bi hêza xwe bîne. Ancak bi vî awayî jin dikarin ser bikin.